Em ê binêrin wê Şewket Herkî vê demjimêrê ji me re şê çi ji me re bibêje. Şewket. Hêvîdar em li Bazarcixê ne du roj sê roj in ku berdewam alîkarî têne Bazarcixê taybet ji bajarên Bakurê Kurdistanê niha jî demek beriya niha tîma navçeya Şemzîna gehişte lêre ku alîkarî ji aliyê Komeleya Sabrî Baran Özel ve hatine amadekirin. Lêre niha karê înanexara kelûpelan tê kirin. Piştî kêmekê dî dê bête belavkirin. Ez ê biçime cem van hêvîdar ez ê ji wan bipirsim ka kar çawa bi rê ve diçe. Kek Mirad Xan destê we sax bît hûn bi xêr hatin. Çawa bi rê ve diçît karê ve hûn çi dikin çi dikin. Werin pê bila qemere jî me bibînît. Ez ji we bipirsim çawa geştine lêre heta niha çi karek hatiye kirin. Bila were hindek dî were pêş mamosta. Kerem ke. Bele ez benêm xêr hatin ser çawa. Xweda silametiyê bide te. Ew kes û karêt qurbanî dan gelek karesatekî zor mezin bi rastî. Dor xemgîn in bes çi ji destê me nayêt. Piştî ku ew karesat çêbû şeva evilî yanî roja paştir em saet sê geştine wê derê. Li Şemzînan ser komeleya Sebrî Baran Özelê em hatin. 13 birader em gelek hatin. Taybetî em bo alîkariya însanî hatibin ewlê. Bi giştî mamoste ez bêjim 33 kes hatine ji Şemzîna. Belê ez behsê van tîma jî bikim. Sê tîmên me hene vê garê li qadê. Yek li Semsûrê ye, yek li Maraşê ye navendî niha yek jî vê derê ye li Pazarcixê. Piranî ji bo alîkariya xwarin vexwarinê hatine. Bes tiştek dike jî heye ez bibêjim. Koma evilî ya ku em bi xwe nav de ji bo xilaskirina mirovên di bin enqazê de xebatekî baş kirin. Nêzîkî 17 cesed tenê vê komê derxistin. Mamoste em zanin xelkê Şemzîna jî hebûn ku di vê erdhejê de jiyana xwe ji dest dan. Her wayê Geverê jî hebûn. Cenaze hatine veguhastin, karûbarê cenaze hatiye kirin yan na, bi taybet yên Geverê û Şemzîna? Yê di Şemzîna hindek Kesûkarên me li vê derê bûn, ew şevî dike hatine veşartin, hindek hêj jî bin evkeyê de ne, bin enqaza de ne, bes rexê geverê de mirov. Hejmara wan diyar e çend kes in yên Şemzîna? Yê Şemzîna bûkekî Şemzîna vê derê bû, mamostayek berê Şemzîna dixebitî, ew malbatek bûn 11 kes hemû bin ketin. Yanî heyf û mixabin. Belê hêvîdar ez ê berdewam bim ji tîma alîkariyê bipirsim destê we sax bîtin. Çi alîkariyek heye ve çi aniye bo xelkê lêre? Me alîkariya me a sê roj em vê alanê de em çûne Meraş çûne hemû ciha digerîn. Xarna hey, rizqê cilikê tey, pêlawê tey, tiştê çi dest de hatibît awa hey, çi îhtiyacê pê hey em ê me evê tîne em ê çin gund gund qesab qesab em gund gund çin gerîn mal mal em ê çin. Çunku ew e gotiye me tebî hin gund gund mal biçin hemû têne şehri da bajêri da tiştê xwe diben belê yê di gunda mîne çi tişt na dest da ne cem Hin dê zêdetir ez bêjim alîkariya bo rexê gund gunda biben. Gunda em çîne zêde em zêde çîne gunda gundê te çi tişt bûne çûye xwarine çûye cil çine çunku zêde mexdûr gund in em çîne gunda. Îcar em gunda Elbîstanê em ê çûye lawê Meraşê Elbîstanê çûne lawê Nûr Heyatê bi gunda Em xir gundeyê tê gerîn. Ev ev gundê Tingçoyinê rewş çawa ye? Gelek xirabî hene xanî, xelk gelek heye di bin xaniya de. Yanî hing çi dibînin wextê hing çine gunda? Hinde gund gelek gundê te zorê di xirabî, gundê di xwe yê di berdayî di bîye vêran, malê di gelek gund jî hene çilê nehatine. Belê hemî jî xirbîne serekê gundê di xirabî yê ne xirabî hemî di xir top bîye hatbîye nêzîk û êk û du. Îdî cî xirabî yê aybî yê dike ji hemî çine lalê yek û du. Em hemî çîne van dera harîkarîya wan dikin, tişt dideynê, hutûyê derbas dikin. Ev alîkariya xelkî xirkirîne we yan? Em harîkarîya mile xelkê miletê Şemzînayê xirkirîye we. Her êkê destê çi hatiye, yê hati jinka hati çi pê çênebîye çûye mala xwe de arê biri nanê tendîr de nanê pati e nanê bo me rê kire. Em ji vê derê dideyne mala. Yanê çi nehati gora mala xwe ye rê kiri, yê biçikê xwe yê rê kiri. Miletê xelkê Şemzîna ser navê derneka Sebrî Baran Özel rê kiriye. Em jî ser navê vê ewekî dernekê em tên gund da hemî cî em bela dikin karê me ye biraderê me hemî hevalê me ne. Fedakareke zorê heye hemî biraderê me zaten ev e sê roja çar şev em vê. Alanê de vê sahneyê de ne. Baş e, mala te awa destê te sax bin. Mecîd Özer bû yek ji xwebexşên ji Şemzînê hate hêvîdar. 33 kes ji Şemzînê hatine, sê tîmên cuda cuda ne weke me got. Xelkê Şemzîna jî hebûn di vê ertejê de mixabin li li navenda Maraşê jiyana xwe ji dest dabû. Her wiha xelkê Geverê hebûn dîsa hindek cenaze hatine veguhastin û hê jî hindek kesên vê deverê ku lêre dijîn di bin herefteyan de mane. Zêdetir ev alîkariye dê ji bo gundan biçin li gorî gotina xwebexşên vê komeleyê ku weke me got ji navçeya Şemzînan gundên vê alîkarî hatiye komkirin navenda Bazarcixê lêre weke sê tîm kar dikin. Hêvî der ez behsa sîstema kar jî bikim. Tîmek lêre yekser seyareyên biçûk hene bar dikin tîmek van Digehînine gundan ji ber ku ji ber ku li navendê em dikarin bêjin heta rêjeyekê pêdivî hatine dabînkirin lê kêşeya muhim kêşeya sereke li gunda ye. Ji ber vê çendê tîma Şemzîna jî hewl dide ku alîkariya zêdetir bigehîne bigehîne gundan hêvîdar. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Pazarciqa ser bi Mereşê ve li gel me bûyî.